Hevkariya kurd-tirkan a hezar salî kengî bi dawî bû. Kadir Kılıç. Dîrok ne tenê kronolojiya bûyeran e. Ew di heman demê de bîranîna tomarkirîya jiyanê ku gelan bi hev re ava kiriye. Ji bo kurd û tirkan ev jiyana hevbeş bi Şerê Milazgirê di sala 1971 de dest pê kiriye. Dewleta kurd a merwaniyan mir û eşîrên kurd di serkeftina artêşa Selçûkiyan bi roleke girîng rabûne. Vê serkeftinê deriyê Anatolyayê vekir û bingeha çarenûsekê hevpar a hezar salî di navbera kurd û tirkan de danî. Di serdema Osmaniyan de ev hevkarî veguherî avayiyeke sistematiktir. Mirnîşên kurd wekî hebûnên xwe ser lê dibin kontrola Osmaniyan de hebûna xwe domand. Wan di berhevkirina bacan ewleyiya sînor û rêzîknameya giştî de bi dewletê re hevkarî kir. Mîrên kurd ku desthilatdariya xwe ya herêmî diparast wekî hêzên dilsoz û hevseng alîkarî da Osmaniyan. Ev yekîtiya hezar salî ne tenê li ser hevsengiya siyasî lê di heman demê de li ser hevsengiya civakî, çandî, aborî jî hat da mezrandin. Hevkariya ku hezar sal domiya ne li ser wekeviyê lê li ser siyaseteke bawerî û hevsengiya doğalî ava bû. Destpêka siyasetên navendî Parêz. Sed sala 19 serdemek bû ku hewlên modernizasyona Osmanî û êşên hilweşîna împaratoriyê bi hev re ketin. Dest bi nêzîkatiya dewleta navendî kir ku bi awayeke sistematik xweseriya herêmê sînordar bike. Mirnîşên û saziyên xweser ên Kurdan demeke dirêj pergalên xwe yên bacê û mekanîzmayên edaletê kontrol dikirin. Rewşeke girîng bû ji bo hevsengiya hêza herêmî û tevna civakiya împaratoriyê. Serhildana baban a 1806 û serhildana Bedirxan Bega 1847 rasterast bi polîtikayên navendî Parêz ên ji holêrakirina mirnîşin û xweseriya Kurdan ve girêdayî bûn. Betalkirina mirnîşan û xurtkirina desthilatdariya navendî di dema serweriya Mehmûdê Dudû de bu sedema nerazîbûna gel û bingehek ji bo destpêkirina serhildanan danî. Di dawiya sed sala 19 de polîtikayên netewperest ên Komîteya İttihad û Terakî veguherîna ji împaratoriyeke pir netew ber bi dewleteke neteweyî ya homojen ve lezgir. Kurd êdî wekî hevkar nehatin dîtin. Lê wekî hêmanek li derveyî modela civaka homojen a ku dewletê armanc dikir hatin dîtin. Polîtikayên navendî bingeha hevbariya hezar salî têk bir û rê li ber têgihiştina tehdîdê vekir. Rakirina mirnîşên Kurd curuska yekem a serhildana pêxist. Komar û siyaseta înkarkirinê. Ev pêvajo bi damezrandina komarê re fermî bû. Bi destûra bingehîn a 1924 û peymana Lozanê nasnameya destûrî gelê Kurd hat şêbirin. Zimanê Kurdî hat qedexekirin û çand hat înkarkirin. Hevkariyeke hezar salî bi bandor bi dawî bû. Ev înkar ne tenê qanûnî bû. Di heman demê de travmayeke civakî, çandî û psikolojîk bû. Komara nû ne hem welatîbûna wek hev ji bo Kurdan lê pergaleke asimilasyon û nezanînê bû. Xelekên berxwedanê. Kurdan qet înkar qebûl nekiriye. Serhildana Şêx Saîd a 1925 di sala sêyemîn a Komarê de bertekeke bihêz bû. Serhildanên pişt re li dora çiyayê Araratê di gel rêxistina xwebûnê lêgerîna Kurdan ji bo îradeyek neteweyî ya kolektif nîşanda. Komkijiya Zîlan a 1930 û serhildana Dêrsimê ya 1937 û 38 birînên nejbîrkirî li ser bîra raya giştî hiştin. Bi van komkijiyan ne tenê armanc ew bû ku Kurdan bitirsînin lê di heman demê de bîra wan a kolektif û mîrata wan a çandî jî tehdît kirin. Berxwedan bi têkoşîna çekdarî ve sînordar nebû. Wê bi rêya wêje, zeman, müzik, dîroka devkî û rê û resmên civakî jî berdewam kir. Her serhildanek wekî mîrateyeke kolektif di bîra raya giştî de hat tomarkirin. Berdêlên gel. Gelê Kurd qet înkar qebûl nekiriye. Hişmendiya neteweyiya ku ji salên 1960 pê ve bilind bû, di salên 1970 de veguherî têkoşîna rêxistinkerî û ji sala 1984 pê ve jî veguherî têkoşîneke demdirêj. Vê berxwedanên ne tenê di pêvçûnên çekdarî de lê di warên çand û perwerdeyê de jî xwe nîşanda. Vê pêvajoyê ziyaneke mezin da gelên Tirkiyê jî. Desthilatdariya yekpartî, darbe, rewşên awarte, zext û krîzên aborî bandor li tevayiya civakê kir. Baweriya civakî zirar dît. Cîrantî, têkiliyên nav eşîrî û hevgirtina çandî qels bûn. Krîzên aborî, bêkarî û zexta siyasî baweriya di navbera gelan de hilweşand. Dîrok nîşanê me dide ku polîtikayên yekpare yên dewletê ne ji bo Kurdan û ne jî ji bo Tirkan aştiyaniye. Dîrok ji me re çi dibêje?
Modela dewleta neteweyî ya nijad perest, ne azadî ji bo Kurdan, ne demokrasî ji bo Tirkan û ne ji aştî ji bo gelanî. Tenê xwîn, hêsir û wêranîman. Gundên Kurdan hatin şewitandin, zimanê wan hate qedexekirin û bi hezaran kes bi sirgûn û girtinê re rûbirûman. Gelê Tirk jî bi rêya darbeyan û wêrankirina aborî berdêlên girandan. Dîrok bi zelalî nîşan dide ku aştî û wekeviya mayîn de ne bi înkar û asîmîlasyonê, bi jiyana demokratîk a hevpartê bi dest xistin. Rêya aştiya mayîn de ne bi înkarkirinê, lê bi jiyana demokratîk a hevpartê çêkirin. Dersên hezar salî û derfeta îro. Kurdan hezar sal berê bi Tirkan re deriya Anatolyayê vekir. Ew dikarin îro bi hev re deriyên azadî û demokrasiyê vekin. Rêya derbazkirina êşên rabirdûyê di komara demokratîk û civakeke demokratîk de ye ku bi îradeya kolektif a gel hatiye damezrandin. Ger aştî bi îradeyeke xurt were hembêzkirin, hevkariya hezar salî di navbera Kurd û Tirkan de dikare li ser bingeheke nû ya wekevî û azadiyê ji nû ve were avakirin. Wekî din, Dîrok dê xwe dûbare bike û sed saleke din dê winda bibe. Hevkariyeke hezar salî ne bi êşa rabirdûyê, lê bi îradeya îro dikare were vejandin. Bangek ji bo aştiyê, bese ji salên êşêre. Divê Kurd û Tirk barê rabirdûyê li dû xwe bihêlin û pêşerojeke li ser bingeha wekevî û azadiyê ava bikin. Dîrokê nîşan daye ku heta di demên tarî de jî xwesteka berxwedan û jiyana hevbeş winda nebûye.